Bira, te negota min te ew şûr gihande kîrê, heta kîrê çû, çi lê hat? Bira lê najî te ser çi esasa, lê dizanim, dizanim. Şendî bira, zanîna çi, kî zanî ji hezar şûlek wisa yê çêbûyî, te xêr e? Mendîl, me çar ratibê di mala xwe de heyîn. Çêbû baş e, ne çêbû çi ne? Na Şemdîn bira na. Em dê vê neqlê jî çîn. Belkî em xwedê ya çêb bîtin. Piştîngê ma çi ji me ye û çi zehmet jî bi me nake bîtin. Mendîl bira keyfa te ye. Em dê vê carê jî çîn. Kerem ke. Ya. Kerem ke. Here here. Here kerem ke. Bîra min têt bira bîra min têt. Bîra min têt demê tu hêjta zarok û te digot ax ax ma dê heta kengî em bin destê dijmina jîn. Û tu çûy bûye pêşmerge û çekê şerefê te milê xwe vekir. Mixabinî ve jî te canê xwe gorî Kurd û Kurdistanê kir. Tu şehîd bûyî. Bes serê me bi te bilind e. Serê me bi hewa şehîda bilind e. Em ne peşêman în. Çimkî azadiya em tê de dijîn, dewlet serê hewa ye bira. Em peşêman nîn. Hişyar bira, tu çi bûye nivîsîngeha şehîd û te pisyar kiribû? Erê bira ka, erê ez çûm min pisyar kir, ez çûme wêrê. Parçeka erdî dê denê ratibê zarokê wî yê çêbû yek xwe de hez ketin. Bes vêd mirov jî yê bên fireh bîtin. Çinkî camêr ew jî hind vê radigehe ne yê ku dûne mafê kesekê berze nabît. Bira hişyar, kesê bêntengiyê û bi hîl û hewalo nan nexwariye. Yê nan xwarî bênfirehiyê û bi rastiyê. Û piştî jî çi qusirî li me ye, çi kêmasî li me ye. Û ev azadî û ev xweşiya nû ka em tê de jî nema besî me ye. Hema ev e, ev e serê jûrî ev e nimet e, ma me carekî di hizira me de bû ku ev e dê wisa em azad bîn û rizgar bîn. Na walla. Kerem ke. Mamosta spêde baş. Ser çavên min ehla we sehla. Kerem ke. Mamosta spêde baş. Ehlen ser çavên min kerem ke. Xêr hatin ser çavê min ser çava ehla we sehla. Xêrdar bî zor spas. Xêrdar bî memnûn. Xwedê ji we razî bît. Kerem ken we xizmetek şûlek heye min di xizmeta we dayne. Xwedê seyda min ji ber şûra bavê me hatîn konê çi de hat gehişte kîrê. Erê bila kî şûra bavê we? Ratibê bavê me, eve çend ewda em çûnê û eve çend cem hatîne vêre. Erê bira erê bi bes bêjme we. Bira ji bavê we carekê qet ratib def me hebûye? Belê Seydo belê, bavê me jî şehîd e û heta nûke jî hewa şûna wî çênekiriye. Wellehî Seydo rastî te divê me çi şans nîne. Heke me şans heba bira do me qit'eka erdî hebît, an do me xaniyek hebît, an do me zeviyek hebît, Û do me meaşek an do me meaşek hebît. Yanî rastî hema mirov dî bi serê xwe biçît bo mirovê xweştir e. Û mirov kurê şehîd e. Erê welleh. Rastî be bi bira rastî be di serê xwe neçe. Em ê to tîne berî xizmeta xelkê xwe bikin bes do bizanî ku wabê te kengî şehîd bûye. Seyda em tu zanî xwedî hewa aqil serê me nûne. Em nizanî kengî şehîd bûye ma me pisyar dijmet key. Erê bira çawa tu nizanî babê te kengî şehîd bûye û li kîrê şehîd bûye û ger kê şehîd bûye û kengî şehîd bûye. Na ne bira em bê şans în. Şûnê xelkê xirê çêbûn û me yê xwe neçêkirin. Û were were vê cesendê ro em kurê şehîdî te ya me dîtiye tu Xwedê. Bira, hîn bi xwe yê dil meşûlî bavê xwe neçikine. Erê heke roz bavê we şehîd e û şehîdê Kurdistanê ye û xîna xwe rêj bît sera vî xakî, xakê Kurdistanê, em dê çawa şûlê xwe naçêkein. Dê ro bîn berê xwe deyne navê bavê we. Heke roz bavê we şehîdê Kurdistanê dê ba şûlê xwe çêkein û em ê memnûn în. Taybet ji aîleyê şehîda vê de em şûlê xwe çêkein. Xwedê Seydo, em hez kenî sehkerina bê wî, de em jî tiştekê ji xwe bizanîn. E, em hez kenî sehkerê xwe tiştekê ji xwe bizanîn. Nêhat mama ke dibû narê nêwasî cila bînî. Mama bi xêra xwe wa çavkar jî bide min. War. Biro bê zehme navê bavê we yê sêqolî çi ye? Ha bavê me Bihadîn, Selmandîn, Necmiddîn. Belê. A Necmiddîn. Heger navê bo wî nederket, teqezoya nederket bo dem çi key? Bira, dê her navekî derkevîtin wekî wî. Dê bêjin ew ê xelet kirî, ev e navê wî bû, ew ê xelet kirî. Ma çê dibîtin? Bo çê nabîtin? Bira manê tu çê dizanî tu birê mezin î. Babo, di vê sicilê de nîne mamê nîhat. Gava birêne sicila dî belkî peyda Biro dilê we nemînît. Bobê we şehîd nîne. Navê wî nikme nîne, navê wî di nav çi lîsteyek şehîda de nîne. Ne bo te te me şans nîne biro. Heke me şans hebû da navê wî jî tê de bî. Birê me dî. Manê min got te çênabît û navê wî yê tê de, bes bila çênebîtin. Lê xotira te. Başî ne? Walla werdo çênît. Xotira te. Biro gelek têr biçin ser çavê min biçin. Me şans nîne. Mamosta her me çi ku tu gelek aciz bûyî. Erê bi Xwedê mamê Nîhal ez gelekî aciz im. Çiku te çi bi ser min ev e serê du saetan e û berê xwe bidê alema kalbedergehî ku rê aîlê şehîd e. Bavê min hosan e, bavê min wisan e, wisan e û bavê navê bavê nederkevt çi lîstê şehîd de da. Menê bavê şehîd nîne ez lewa aciz bim. Heker kurê şehîdî ba dabû pacbîro bim û ser serê xwe heta mexrib dabû pacbîro bim. Bû bes kesê dost eva gelek car eva hatin û çûn bes ya diyar e bavê wan ne şehîd e. Ez dîn kirim min va ez dîn kirim. Mamosta ez mesela va law zanim. Eger tu derfetê bide min ez ê bi te bêjim. Erê mama nê dê min bêje nê ez sot bizanim ka va çi ye. Mamosta ez law va dinya zanim. Hişta ez ê biçîk bûm em cîranê di va bûn. Ê. Mamosta bavê va salê di heştêya de de digel rejîma Behs bû û li Enfalê de digel rejîma Behs şer kiribû dijî miletê Kurdistanê de. Ez va law dinya zanim. Ê mama dê bêje ez hebeta te geleka xweş e. Û di şerekî de di Enfalê di 88ê de gel pêşmergeyê qehreman bavê hate kuştin. Ê digel rejîma bû dê wê canikeyê tên û çin ku dawê xwe bikene şehîd. Aha, dê bêje bêje de mirtah bim, baş bêje. Û tiştekê dî mamosta, ev mala maleke dewlemend e ya zengîn e û hema pênc şeş rutbek wê di mal de heye, bo min ev çi nîne? Mamê Nîhat, mirovê çavbirsî îlla dê bi axê têr bîtin. Mamosta te çîroka va te law zanî? Erê erê mamê Nîhat min baş zanî. Evê tuza xayîn in, xînmêjên miletê Kurd in. Erê çawa êkî ne şehîd bî dibî te şehîd im. Ez ê çawa bersiva xwe dem? Ez ê çawa bersiva xwe dem? Nabêje min. Kawayê bira ez bênekê biçime mal û tu li cihê min zêre van be. Bilo bilo ma em aj dê li vora bêne ku dê em aj dê me mal. Erê erê ma bênekê li vora be ma elhamdulillah tu tişt vora nîne ew. Ez bênekê çime be. Bilo şiro tu here tu here em çovê min li vora bî te ji bêne ku dê me paşa jê me be. Dê baş e. Bilo ser çov bilo. Ser biçe. Xalo walla eva reftora ku kirêt e. Nê ew wext nemaye. Tu li kî zemanî dijî? Nê ez te tniyosim. Tu xwedan xîndar nînî, tu xwedan dijmin nînî, tu polîs nînî, tu osoyîş nînî û çi canî jî di helgirtina çekî de nîne. Pa diyarde ku kirê te ya ne ya şirîn. Û ser çawa Seydo, tu kengî hatiye wê rê? Kawa te xêr ew tu yê dolxa werbûyî. Ya Allah. Kawa çawa e? He mamosta Yê ser başî. çawa, xêra tu ser çawa tê çanî başî? Ez berê xwe demê tu yê dolxa werbûyî, tu ne li vê dinyayê bûyî. Here wala ma çi bikin, xêra tu ser çawa. Ser serê min ser çawa. Seydo, tu biçîn çayekê vexwîn, mal rî nexwarê biçek bêhna xwe bide. Gelek memnûn zor spas Kawa û min karekî heye ke ez karê xwe bikem bo min baştir e. Seydo, mala me nêzîkî hev e deh deqe ne diçîn çayekê vexwîn û û dê bêhna xwe bideyîn û dê paşê ez rêkê te nagirim ku tu kî ve biçî here. Dêlo de biçîn, dêlo. Ne ez hez dikim tu rêkê bide me cek dem ez do biçim. Ne bi xwe dê dihê dikim bide min ema dê çayekê vexwîn û paşê here. Dêlo. Quzî Seyda ew kesê dasa bi xwe têgihişt bûn. Tu zanî ew diyarde çenda neşîrîn e, çenda kirêt e. Belê rast bêjî, rastiya kirêt e. Û her çenda ya kêm jî bûyî, bes tu hindek heta niha jî helgire bî, pêvenoş e. Bira tu vêt xudan bi xwe bizanît ku eve karekî xelet e û yê xirab e. Heke ji tamê çû derve, paşî dê siza hêne wegirtin. Bira wê evê ne kê ye? Seyda ez dê bi te bêjim. Ka weke ku tu van çav xêra xwe nabe ji derve bes. Bila bila. Ku dayika dibînî Seyda ne wexwe. Dê vexwî yekê. Memnûn memnûn. Şêra tu ne vexwî. Memnûn kaka memnûn spas. Seyda te got ew wênê kê ye? Belê. Seyda ew wênê rehmetiye birayê me ye ew salê heştiya de şehîd bûbû. Xwedê jê razî be. Erê bro, mafê tu çi hatîne dan û bo hewa çi hatiye kirin? Supas bo Xwedê û dewlet serê hewa û dewlet serê partî, dewlet serê hikûmeta herêmê. Bi xaniyê me yê baş e elhemdulillah yê baş e û mûçê wî jî çêbî, mûçekî jî denê û va rojan dê parça erdî jî bo çêbît û dê dê denê û me çi alîşê dînîne elhemdulillah baş e. Mamosta ev azadiya bi xwîna wan şehîda hatiye dî ew bi me malê dinyayê hemiyê tînîtin. Me çi dî nebêtin. Dewlet serê xwîna wan şehîda em Evrikeyê yê hosa di ser bilind û azad dijîn. Û ya dîtir jî wekî birayê min Kawayê gotî moçê wî yê yê çêbûyî yê eyalê wî û parça erdî jî va roja ya bû çêbû dê denê û me ji mafê xwe zêdetir me çi dî nebêt. Hema ev ev ser bilindiya em tê de dijîn bes e bo me. Belê rast e, hîn rast bêjin û hîn xweş mirov in. Belê mixabin hindek kesêt heyn divêt hîle û tehda miryekê xwe bikene şehîd bo hindek meremêt xwe. Mamosta, hindî bû bû şehîda bête kirin, nagihîte dilopeke xîna wan. Erê gelî bira xanîkê we ye çawa ye? Wala elhemdulillah mamosta xanîkê me ye baş e na dilop hatiye de ne çê em nagerîna. Elhemdulillah baş e. Dê po ruxset bîtin, heke hîn ruxsetê dine me ez dê rabim. Mamosta, te sebrê me îna bû. Bes pa em ber ber şûlê te em neşê rêyê li te bigirîn. Xwedê ka rast bêjî din sebrê me bi te hat bes pa tu bijî şûlê min ê fere çê neke. Sebrê we bi Xwedê bêt. Çawa şehîd nîne û hind zehmet birî. Bîra te tê tê wextê hingê pê wî verî ketî pê wî êşa xirab bûyî. Wextê vegirtî pa çawa wilo kene şehîd. Îmanê ez qehrî wê me wê sala zeviyekê bavê me kiriye gundî baran nehatin û wê bên şehîd nîne pa şehîd bû kengî ye. Hûn ez feqî hindê me ne şehîd nîne. Erê biro hîn dî bûyne ev hewa xêr e hîn çi dikin hîn çi dibên. Ê bira boçî em dîn bûyne? Em ê pirsiyara heqê bo bê xwe dikey. Ev alema xir jî guh dikete em ê. Alem dê bêbextiyê li me sitir ket. Ma çi ji hewekê me? Ma dê hîn ji we ken? Ê ma te şûne ji me ye Yûnis, tu yê heye ji doy. Ha, pirsiyara heqê bo bê xwe dikey. Înê ve hat ko bo bû jî bi. Hewa em tîne elî no devê xelkê. Em û hîn û xelk jî zin ko bo bû çawa hatê kuştin. Bira ew mişkîla xelkiye ka bila şûl çê bît bila her xelk bixwîn ma nîne bira. Ê bila nê eve çê nabîtin. Dîf çûno hey, hevalê xwe teng, zanin ko ko çawa çêbûye ev tişte, çawa hatiye kuştin, şûl bi hîla hevala çê nabîtin, bo çi dê hetka xwe ben. Wa, wa çi? Ku dê bila çê bît bila her hetka ben çi? Wa ya wenda. Belê dê. Birayê min, eve bo şehîdê dirist çêdibît, bo baboyê çênabît. Belê belê bira çêd bîtin. Na na çênabît. Belê çêd bît. Nexê bira çênabît. Me sê çor meaşe tên. Em ê pê tivînî ne. Nabît em heqê yekê dî bixwîn. Eger ya sihek jî hebît, lazim e ve çênebîtin.